Jinek, jinek ku ji aliyê zilamê xwe lêxistinê dixwe û here ewlehiyê, ewlekariyê û heke ewlekarî bersivek wiha bidêye, ev zilamê te ye, wê ji te jî hez bike û wê li te xe jî, wê çax heke bersivek wiha ji aliyê ewlekariyê ve bisekin, bistîne, wê çaxê em ê çi hewce bê bikin, berê Serpîl Çakin bi vî şiklî li ser vê pergala ombudsmaniyê jî axiviye. Belê ji wê saziyê me hefteya çûyî roja Înê dest pê kiribû wekî tê zanîn 29 Adarê dest pê kiribû serîlêdan hem kurmancî hem îngilîzî hem erebî hem jî tirkî karibû li vê saziyê bihata kirin. Ew neheqiyên ku li ber deriyê dewletê li welatiyên Tirkiyê tê kirin wê karibûna gilê gazinê xwe ji vê saziya venerîna gel bikirana. Niha dibêjin ji hefteya çûyî heya roja îro hefteyek derbas bûye. 528 serîlêdan hatiye kirin, em çima ew qesî li ser vêna disekinin? Naveroka vê saziyê me xwendiye, Saziya Venêrîna Gel, Kamu Denetçiliği Kurumu, saziyek pir xurt e, ê ku dixwaze kari biceribîne, neheqiyek ku li ber deriyê dewletê lê hatiye kirin. Bixwaze bi zimanê tirkî xwe çêtir îfade bike, bi zimanê kurmancî, bi zimanê dayika xwe, bi zazakî, bila daxwaznameya xwe, dîlekça xwe binivîsîne, di hundirê şeş mehan de Ew kîjan saziya dewletê bi mecbûr e ku bersivê bide Kamu Denetçiliği Kurumu, Saziya Venerînê, ew jî li ser navê meclîsê tevdigere gelekî xurt e, divê welatî ji vê yekê haydar bin, em vêna dîsa bîr bixin. Berê ji xwe li ser jinan bi rastî dema ku me xwendibû li ser mafên jinan tiştekî wiha tune bû, ji xwe cara yekem jinek jî tê de cih digire. Jinên ku lêxistinê dixwin ê ku tadê dibînin jî dikarin serî li vê bidin. Mehmet Nihat Ömeroğlu çi got, ji bo çi ew jin danîne ser vê karê, ji bo ku jin bêtir ji vê saziyê bawer bin, berê xwe bidin vê saziyê, lewra jin bêtir ji heq û mafê jinan fêm dike. Her çiqas zilamek bêje ez jinê fêm dikim, nikare wek jinê, wek hişa jinê, wek aqilê jinê bifikire. Ji ber vê yekê jî ew jin danîne ser wê beşê, di wê saziyê de, ew neheqiyên ew neheqiyên ku li jinê tê kirin, lêxistinên, tundiyên ku li jinê tê kirin, wê karibin serî li wir bidin. Serpîl xanim wê têkîldarî vê yekê de wê eleqedar bibe, ew jî gelekî girîng e.